Cemaet, ez gelek gund û warê xwe xerîbî me. Erê boçî ev ê tenê ji welatê me naderkeve? Erê wan çi heq li me heye, me gundê xwe ji ber wan berdin. Erê emran eve ne zulme li me dikin? Bele eva zulme Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît, Men zaleme qîde şîbrîn mînel erd tuwîqehu mîn seb'î aradeyn. Her kesê temenbostek erdî ji êkê bisînît bi neheqî, her heft tebeqêt wê axê dê bin xeleke ku kefte stoyê wî de. Ya Rebî çi hêz beramberî hêza te nînin. Amîn. Ya Reb her kesekî zilmê li me bikit ya Rebbil Alemîn tu besî wî. Amîn. Ya Rebî her kesekî bivêt me bişkênit ya Rebî tu besî wî. Amîn. Ya Rebî her kesekî bivêt me bindest bikit û miletê me ji nav bibit ya Rebî tu besî wî. Amîn. Tu me parêze ey Xuda ka te çawa pêxemberê xwe parastin. Amîn. Ya Rebbil Alemîn te nîmet ya digel me kirî em di nav miletê xwe de bi serbestî diên û diçîn û dînê xwe bi rê ve dibîn ya Rebî her kesekê evê çendê têk bidit ya Rebî tu jiyana wî têk bide û wan ji me dîr bike. Amîn.